وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد. Müşkübler aziz, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Heke xudî hezketin dersa vêcarê babetê me ser tirsê ye. Mexafetullah, tirsana Xudê Teala. Ka mirov çi biketin û çawa li Xudê Teala tirsîtin. Hindek nuqte ne lazim e mirov gelek û gelek yê lêkişiya bî. Tirsa Xudê Teala bîte sebebê hindê mirov çîte biheşta Xudê Teala. Tirsa ji Xudê Teala zahril gayb wan mirov diket gunehê mirov bêne vefirondin. Nuqteka dî wan mirov diketin heke mirov ji Xudê Teala netirsîtin, mirov çend emel biket, emelê mirov çend yê mezin bît Xudê Teala dê nav çavên mirov de ji mirov qebîl nake. Hemî jî inşallah dê delîl û ayet û hedîs dê hête xwe re ev babete. Ya dî ew e kesekî ji me heke Qur'an xwand bîtin, ayeteka Qur'ana pîroz hat bîte bîra we hizra xwe tê de kir bîtin, ev mirovê ehnê kiriye kirî ji tirsê di Xudê Teala de. Nuqta ya dîmahîkê dê ev e bît heke Xudê hez ketin. Dê ev e bît heke Xudê hez ketin, heger heramek kevîte ber destê mirov an pêş çavê mirov an her newhekî heram bîtin, mirov ji ber Xudê Teala destê xwe kurt ketin, destê xwe nedirêj kete bi heramê ehnê anî. Hêviya me ji Xudê Teala ew e em hemû pêk ve nefil bi mewlûayê bînin. Hindî ke tirsa ji Xudê Teala ye, mexafetullah, tirsa ji Xudê Teala gelek û gelek ya muhîm e û ya zarûr e em hemû ji Xudê Teala bitirsîn. Yanî re'sul hikme tirsa ji Xudê Teala ye. Di dersa me ya borî de wextê ku me behsê teqwa Xudê Teala kire dersa borî de me got ew e mesderê vê teqwaya enê bîte çi? Bîte tirsa ji Xudê Teala. Mewzû teqrîben yê peyvegirêdayî ye la pitir bi me rûn û aşkera dîtin. Mesderê vê teqwa enê ew e tirsa ji Xudê Teala ye û atharê wê çi ne? Atharê wê ew e ku mirov terka mesiyetê Xudê Teala biket, guneha biket û berev Xudê. Rewanê Rabbil Alemîn bes e. Îca heke Xwedê Teala em hez ketin, em dê behs kin hindî ke tirsa ji Xwedê Teala ye ew e ku dilê mirovê pê bêşitin, mirov yê eciz bîtin, mirov gelekê bi tirs bîtin, tiştek dê hêtin dê hêtin musteqbelê de ev tiştê henê wextê têtin tiştekê gelek û gelek yê mezin e, gelek û gelek yê tirs e. Her wekî vê gavê mirov hesaba xwe ketin hindî ku mirov zade xweya wê zêde ketin dê zexta mirovê bilindtir lê hêtin. Xezaba Xwedî Teala yo nivan bûye, nara bîtin xîreta Rebbil Alemîn nara bîtin. Di wi demê de rad bîtin wextê ku întîhaka miharimêt Xwedê Teala tête kirin û pawanê Xwedê Teala tête bezandin. Vêca nefsî nimûnê hindî ku xwe zadi da zîyetir bîtin, zexta mirovê pitir rad bîtin. Vêca ji ber hindê hindî ke tirsa ji Xwedê Teala ye wel mirov diketin, mirov bîte maneyê mirovê mirov guneha neketin. Mirov didete parastin ji xeletiya. Ew xelelê nîk mirovê heyî mirovê jê tê dûr têxîtin. Zamîrê mirovê hişyar ketin berev Rebbil Alemîn, mirovê ji iqaba Rebbil Alemîn hişyar ketin. Ew dilê ew dilê tirsa Xwedê Teala tê de hat keçandin, ew dile ew ê ku fi'len emelê îxlasê tê de heye. Her dilekî tirsa Xwedê Teala tê de nehat bîte çandin, wê gavê dergehê û dilî yê vekiriye bû xutowatê şeytan e, şeytan cihê xwe tê de biketin. Xwedê Teala we dilên me neketin cihê şeytan tê de nebît înşeallah. Ew kesê ku ji Xwedê Teala bitirsîtin dîmahîka we îlla emn û selam e. Êminahiye û selam e. Ela inne ewliya Allahî La xewfun eleyhim we la hum yehzenûn. Ewliyayek Rebbil Alemîn ew ê ji Xwedê Teala nêzîk, ew ê ji Xwedê Teala bitirsin dinyayê de, roja qiyametê êminahî û selam bara wan a ye. Xwedê Teala wer me ket em ji Xwedê Teala bitirsîn da Rebbil Alemîn vê êminahiya ehlê kete nesîbê me înşeallah. Mirovekê salih ustadeke li camîekê, Behsê xwe ketin got got carekê min dersek da ser tirsa Xwedê Teala. Talebeyê Rabbî piştî ders xilas bû hate nîv min gote min Seyda ez ji Xwedê Teala natirsim. Min gotê got ew Seyda behs ketin bêjtê min gote û talebe bizzat hindî ketî heke tu ji Xwedê Teala netirse gelek tiştekî xerîb nîne. Tiştekî gelek û gelek yê besît e tu ji Xwedê Teala netirse. Ev talebê ehlê gote Seydayê xwe gotê Seyda ku çi tiştekê tabîî ye heke ez ji Xwedê Teala netirsim? Gotê çimkî ev kesê ji Xwedê Teala netirsin îhsas bî di van mirovan nîne. Yanî çawa? Yanî heke cotyarek an muzari'eyê kulkekê bicî emrê û du sal fehm neketin her tiştê bîtin destê xwe ku dirêj ketin gel xwe bete nav bîstanê xwe nav bîstanê xwe danî heke tu bîne marek dê ber ra hêtin Ew mal deh mîtroyê dirêj e, vê nimûnê ku tînîtin. Bêjîtê ew piçikê ehlê îhsas nîk nîne. Ew mal dê hêtin xwe dewr û berê piçikê alî nîtin ew piçikê ehlê dê xwe yariya gel û malê ketin. Û îhsas nîk bi piçikê ehlê nîne ew ê ehlê mal e yê bi sahme dê pê vedetin tê û kuşitin. Hindî ke îns ew kesê ku ji Xwedê Teala netirsîtin, ji xezaba Xwedê Teala netirsîtin, Manayê ew e, ev mirovê ehlê îhsas nîk nîne. Heger îhsas nîk mirovê peyda bîtin, tirsa Xwedê Teala tê nîk mirovê peyda bîtin. Xwedê Teala wer me ket ev îhsasa ehlê nîk me peyda bîtin. Wêca heke bên û berê xwe keynê, ew dilê ew kanê ne ew dil ew ê tirsa Xwedê Teala tê de heye. Kanê ne ew dil ew dilê dixweş kênin bo tirsa Rebbil Alemîn, bo mezinatiya Rebbil Alemîn. Kanê hindîke tirsa Xwedê Teala dila da wekî dareka berhemdar e. Ev dara berhemdar çend rêhêt xwe pitir erd dida dibete xwarê dê katê dê pitir fêqî pê vehêtin. Tirsa ji Xwedê Teala eynen nimûnê ye çend cihê xwe pitir dilê mirovî da biketin fêqiyê vê tirsa ehenê dê bîte emelê mirovî yê salih. Dê bîte atharên mirovî yê salih dê bî xwe ra hêlîtin ev tirsa Xwedê herkê kevte dilê mirovî da. Xwedê wer me ketin, tirs xwe cihê xwe dilê me de ketin da ev usûlê tenê yê berhemdar bin înşallah. Me got atharê vê tirsa ehlê dê bine emelên mirovî yê salih. Her kesekê ji Xwedê Teala tirsîtin, her kesekê ji Xwedê Teala tirsîtin, Xwedê Teala hemî tiştekî dê lê tirsînîtin. Gelek nimûne me yê tey, gelek mirova dê tu bîne mirovekê gelek. ji Xwedê Teala netirsîtin. Ev mirovê enê tirsa Xwedê Teala dilê wi de hey nîne, dewr û berê du xirek ka dê ji wî tirsînîtin. Ev ê ku îman Xwedê Teala ney. Bes heker hat û mirov ji Xwedê netirsîtin, Xwedê Xwedê dê wel mirovî ketin, mirov ji hemî tiştekê bitirsîtin. Ha ev e nimûneka qaîdekê gelekê cane heke mirov ji Xwedê Teala bitirsîtin, Xwedê Teala dê hemî tiştekî ji te tirsînîtin. Heke tu ji Xwedê Teala netirse, Xwedê Teala dê te ji hemî tiştekî tirsînîtin. Qaîdekê gelek û gelek yê cane. Xwedê wer me ke dê bitirsîn da hemî tiştekî jî dewrber mirove bitirsîn înşallah Teala. Heke bên û berê xwe keynê her tiştekî tazatiya xwe yê hey. Zînetê xwe ye hey, canîniya xwe ye hey. Îbadetê Xwedê Teala tazatiya îbadetê Xwedê Teala tirsa ji Xwedê ye. Wextê ku mirov tiristayê ji Xwedê Teala bitirsîtin, ehe ev tirsana ehnê dibîte sebebê sebebê tazatiya û nimûneyiya û canîniya emelê mirov e. Hindî ke mirovin yê ser rêka dirist hindî ku ji Xwedê Teala bitirsin. Her gava tirsa Xwedê nîk van mirovê tenê nema, wê gavê dê dîfrêkê şeytan biçin dê rêka Xwedê Teala jê berzevîtin. Xwedê wer me ketin em rê tirs nîk me hebîtin da ser rêka Xwedê Teala yê musteqîm bîn da ser wê rêkê bimînîn. Heke bên berê xwe bikeynê, me got ê ki ji wan nimûne eve ye, tirsa ji Xwedê Teala mirov dibe te bi heşta Xwedê. Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Welîmen xafe meqame rabbihî cennetan. Ew kesê ji Xwedê Teala ditirsin ku tu biheştî tey. Xwedê Teala xweşiyekê û biheştekê te te bi mirov di dinyayê de, Xwedê Teala wehe jî biheşta xwe bînîtin roja qiyametê jî. Nimûneka dî her dîsa Xwedê Teala emr diketin, Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Ve emmâ men xâfe meqâme rabbih ve nehen nefse anîl hewa fe innel cennete hiyel mâwa. Xwedê Teala vê ayeta mubarek de behs diketin bêjitine ew kesê tirsîtin ji mezinatiya Xwedê Teala û ji xezeba Xwedê Teala, Ve nehen nefse anîl hewa, nefsa xwe dûr têxîtin ji şeytan û e'malê şeyatîna, Fe innel cennete hiyel me'wa. Me'wa yanî seken, mala mirov e. Eha Rabbul Alemîn we'dê ehnê dete mirov e, eke mirov ji Xwedê Teala tirsîtin Xwedê Teala dê bêje biheşta ehnê kete mal bo mirov e. Xwedê bike te nesîbê me hemiya. Nimûne gelek in, heke tu bê Quranê vekey nîne la perey çitin îlla nimûna tirsa ji Xwedê Tealayê tê dayê. Heke tu hedîsê vekey her hedîseka tu bîne îlla dê berê te kete tirsana ji Xwedê Teala. Heke bên û berê xwe keynê tarîxa xulefa û ya pêxembera her dîsa dê bînîn gelek û gelek tirs yê nîkvan mirovê tenê hebûye. Heke bên berê xwe têne pêxemberê silavê Xwedê li ser bin, daîmen duaya pêxemberê eve bî, da bêjîtin ya muqellîbel qulûb sebbît qelbî ala dînîk. Eve pêxemberê Xwedê Teala ye vê nimûnî vê duayê xwe ji Xwedê Teala ketin bêjîtê ya Rabbul Alemîn ya muqellîbel qulûb ya kesê tu dilan lê guhure ya Rebbî tu dilê min sabit key ser îmanê. Ala dînîke, ser ser dînê xwe tu dilên me sabit keyê ser dînê xwe ebe pêxemberê Xwedê ye vê duaya ehlê xwe yê wan berî me tu dilê Rebbil Alemîn de her gava çawa hez ke dê wasa înû tu betin. Heke tu berev emelê xirabiyê ve çû Xwedê Teala vane ey te niye rêkê dê dede te ew te xwe îxtiyar kir. Heke tu ber emelê başiyê ve jî çû eynen wasa Rebbil Alemîn vane ey te niye dê bo te başiyê Înî terê xwe de da. Vêca heke bên terê xwe tênê nimûne gelek di tarîxê de. Nîne mewzûekî di îslametiyê de behs lê bête kirin îlla Îmamê Umer nimûne ye bo mewzûe. Îmamê Umer êk ji wan kes e ew ê gelek û gelek ji Xwedê Teala tirsiya. Di heybeteke wesa dîk hebî dijminê misilmana xîrarê çend melîkê Rûmê û yê Firsê ser erşê xwe ser textê xwe ji Îmamê Umer tirsiya wextê ku navê wiha va. Tirsa Xwedê Teala nîk hebî, Xwedê Teala tirsa wê ê xiste dilê her kesekî de. Her dîsa wesa Xwedê Teala tirsiya hin kîregirî tirsin Xwedê Teala de, aha wekî cûka çê bibîn lê çavên we nîne, reş bibîn hindik û hindî rûndî tîna nexwarê ji ber Xwedê Teala. Xwedê wer me biketin em ji Xwedê bitirsîn. Her dîsa tirsana Îmamê Umer ji Xwedê Teala welê girtî, wextê ku ew ji rêkekê çû bar kolaneke Medînê a Mekkehê çû bar, şeytan meşiya xwe bide dewêrekê ji tirsên Îmamê Umer de. Heve ye dijminê mezin neşî xwe bide dewêrekê ew rêka Umerê kurê Xetab tê re çitin Xwedê lê razî bîtin. Her dîsa bên berê xwe keynê hedîseka pêxember e nimûnekê. Pêxember dibêjî silavê Xwedê li ser min men xafe edlece. Tu zani me'na edlece çi ye? Edlece wextê ku mirov şevê bi rê rêkekê çî din bera malekê çî di rêka tarî ye û kes rêkê danîne mal peyda û ew erdê mirov lê derkevît heta wê malê ya bitirse. Mirov di wê gavê de dê pê xwe sivî ket heta ku digehîte wê malê. Aha bêne vê kelîmê edlece. Men xafe edlece we men edlece beleğel menzel. Her kesekê tirsîtin pê xwe sivî ket dê gehîte we erde ew ew erdê û bi xwe danoyê ku bigehîtê. Ela inne sil'etallahi galiye, ela inne sil'etallahil cenne. Hindî ke bazarê Xwedê Teala bazarekî pir qedr û qîmet e. Bazarê Xwedê Teala li gel me tirsana Xwedê Teala ye û netîceyê wê jî ew e biheşta xwe bide me. Xwedê bike te rizqê me hemiya. Herê tu zane hindî ke tirs e, hindî ka tirsa tirsa ji Xwedê Teala ye, heke tu tiştekî tirs e dinyayê de, daîmen tu dê ji ber wê tiştê re be. Tiştekî gelekî mezin e. Bes heke tu ji Xwedê Teala tirs e, dê pitir xwe nêzîkî Xwedê key. Nimûneka geleka can e, wextê mirov tiştekî bitirsîtin, mirov dê ber wê tiştê re bîtin, xwe nêzîkî wan dewr û bera jî nakin. Bes her wextê tirsa Xwedê Teala kefte dilên me de, mirov dê pitir xwe ji Rebbil Alemîn, dê mirov kî ve revît, dê ji ber Rebbil Alemîn revîtin, dê çî tevnîk Rebbil Alemîn be. Yanî dê mirov ji gunehên Rebbil Alemîn revîtin, careka dî dê mirov çî tev ber rehma Rebbil Alemîn be. Xwedê Teala wer me ketin. Ha eve ye nimûne çar ku me bîte qaîde, ku me bîte qaîdekê gelekî esasî mirov ji ber Rebbil Alem gunehên Rebbil Alemîn revîtin berev rehma Rebbil Alemîn vekir. Ever êk ji wan nimûna bî ku Xwedê Teala cezayê wê tirsê dê biheşta xwe kete nesîbê mirov e. Ya dî ew e ku mirov ji Xwedê Teala bitirsîtin min zahril xeyb. Ev kesê ji Xwedê Teala bitirsîtin zanît Xwedê Teala muraqibê wî ye. Xwedê gotiye Înnî lekum lebil mirsad. Ev kesê ehnê xwe kîşe uqûbet Xwedê tawanê Xwedê Teala naketin. Ev ev kesê ehnê xwe kîşe xezaba Xwedê Teala naketin. Ev kesê ehnê xîreta Xwedê Teala ser xwe hişyar naketin. Innelle Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm Innellezîne yexşewne rabbehum bîlxeybî lehum mexfiretun we ecrun kebîr. Ew kesê Xwedê Teala tirsin bîlxeyb. Herê çi cara gunehê kevke ber destê te, bes tu û Xwedê Teala pê agedar bîne te terk kiriye ji tirsê Xwedê Teala de. Çi cara malekê heram kevke berîka te de te zivrandiye ber bi Xwedane ji tirsê Xwedê Teala de. Heger em ew bîn fe ni'me bîllah elhemdulîllah. Heke em ew nebîn lazim e mîk xwe peyda kein. Innellezîne yexşewne rabbehum bîlxeyb lehum mexfiretun we ecrun kebîr. Xwedê Teala cezayê vê Vê ewî vê tirsa ji xeybê wer mirov diketin, gunehên mirov xefirînîtin û cizayê mirov mezin tete mirov ku bi heşta xwe ye. Bên berê xwe keynê pisyar hate kirin ji Ebdulayê kurê Ebas razî bîne Xwedê ji her tuka bîtin enîl xaîfîn. Behsê wan e kir gotê ev pisyarê Ibn Ebas hate kirin gotê sîfatê mirovek tirs evê Xwedê Teala tirsin sîfatê di wana çi ne? Gotê hindî ke ew mirov bin yê ji Xwedê Teala ditirsin, sîfatê di wan eve ne, Qulûbuhum bil xewfî fezî'e, Dilê di wan a nîne wesayê tirsin her wekî nîne fêrkê nîne darê ve wesa digehîtin mirov bêjne aha ev fêrkê ehlî dê kevîte erde. Aha dilê di wan yê wesa ne ji tirsê di Xwedê Teala de. Ve e'yunuhum bakiye, Çavê di wan ne nimûnê tenê hemû gava yê yê girî ne. Daîmen çavê di wana yê girî ne ji tirsê Xwedê Teala de. Yeqûlûne ev mirovê tenê dibêjin em dê çawa îstîrahetê keyn û em dê çawa keyfxweş bîn. Em berê xwe keynê mirin yê dîf me be. Çi erdê em çînê li binê guhê me. Em nizanîn ka dê kengî bi ser me de hêtin wextê em sicdê dayne an jî wextê em gunehê dane. Welqebru emamena wextê ku ser me de hat mirin dê me çi lê ke dê me pey kene di qebrê de. Û qiyametu mew'iduna bêjtin nîşanê mirovê Tirsa Xwedî Teala nîkeyî ev e, qiyamet bêjin qiyamet mew'idê me ye. Ve ala cehenneme terîquna. Bira Sîratê gelek cara behsiyê lê hatiye kirin, melayên me yên kevn behsiyê lê kirin, dibêjin hejar gote wextê dersek gote filan xutbek gote dabêjin dava wî ziraftir e, devê şîrê tîjtir e lazim e hemî kes jî sera biçin. Pira Sîratê ew cismê danayî ser banê cehennemê ne bo rengî evê melayê me yê kevn û asî Xwedê dana kirin. Bo rengî nîne. serxweş ketin çi tê re derbas be. Xwedê Teala emelê me welê bikin em ji Xwedê Teala bitirsin ke ew cisir welê bê ku me rêka me rêka me befrek bîkin em tê re derbas bîn berev biheşta Xwedê Teala. Û her dîsa dibêjin em dê beramber Rebbil Alemîn rawestîn Xwedê Teala muhaseba me ket. Ha evene evene nîşanên wan kesa ew ê ji Xwedê Teala bitirsin. Bîne sebebê xilasbûna mirovê ji cehnema Xwedê Teala. Bên Şeddad ibn Ews bêjtin min got Pêxember Rebî silavên Xwedê li ser bin got, Rebbil Alemîn hedîseka qudsî da bêjîtin, We izzetî we celalî, Ev izzet û mezinatiya xwe ke me Xwedê Teala sûd xwe din mezinatiya xwe bêjîtin, La ecme'u ala ebdeynî emneynî we xewfeyn. Ez çi cara du tirsa û du êmnahiya neyexme ser ebdê xwe. Heger ebdê me ji min tirsiya dinyayê de roja qiyametê ez dê bi ebdê ehnê emîn kem. Ela inne ewliyaellahi la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Xwedê Teala wel me ketin em dinyayê de Xwedê Teala tirsîn de roja qiyametê Xwedê me emîn ketin de Xwedê Teala me hejî biheşta xwe bînîtin. Her dîsa bên berê xwe înê Ebû Hureyre berî wefatê Xwedê jê razî bîtin gelek kire kirî. Pisyar lê hate kirin gotê tu bo çi gelek kîye kirî? Gotê tu zani be çi ez kîye me kirî tirsê Xwedê Teala de. Gotê çi ne sîfa ew sîfatê nû te heyî? Gotê eve ye qîlletû zad. Ebû Hureyre tu zanî kîşke ew e yê pitirîn Pitirîn kes yanî êkemîn kes e ew kesê ku hedîsa pêxember e rîwayet kir ji pêxember e silavê Xwedê li ser be. Bêjdê qilletû zad, bêjdê zadê min, zadê min yanî emelê min yê kêm e ez dê bere Xwedê Teala rê kevim. Ev qilletû zad e, bêjdê qilletû zadî we bu'dû sefer, emelê min yê kêm e û sefera min jî geleka dirêj e. Ev xwarina me heyî gel xwe rakirin têra vê sefera ehnê we dîr û dirêj naketin. Wa zi'ful yeqîn, bêjtê yeqîna min jî ya zeîf e. Wa xewful wuqû'î mîne siratî fînnar. Aha tirsiyana van mirovê salih ev e ehnê bî ji ber hindê her kesekê ji Xwedê Teala diristayî tirsîtin Xwedê bîte nimûnek nav wereqata alem xwe kete nimûne heta qiyamet re bîtin. Xwedê Teala wer me ket em ji Xwedê Teala bitirsin. Her kesekî ji Xwedê Teala netirsîtin, destê xwe dirêj kete gunehekê, Xwedê Teala jê razî nabîtin. Xwedê Teala ji wî kesê razî nabît ew kesê ku bera tawanê Rebbil Alemîn gunehê ku dibezînîtin. Guhê xwe tene vê hedîsa Rebbil Alemîn ya Qudsî bêjtin, Ibnu Adem, xeleqtuke li îbadetî fela tel'eb. Min tu yê min tu yê xwe tiyet kirî bo îbadetê xwe tu min binyase tu ji min bitirse tu wextê xwe bi le'b û lehwa ve bo neborîne. Ve tekeffeltu bi rizqike fela fela tet'eb. Min kefaleta rizqê te yê kir û tu gelek zehmetî li xwe neke hindî tu zehmetê jî li xwe bike bidey ew dê bîte rizqê te ew ê min bo te nivîsî. Xwedê Teala dibêjî tu itlubnî tecidnî. Tu duayê ji min bike, ez ê bi te hinêrim. Heke min bi te hinar, her heke ez berev te ve hatim, min ji te qebîl kir, her wekî te hemî tişt heyî. Heke ez ji te revîm, tu însanekî gunehkar bî, ez berev te ve nehatim, bizane te her kesekê ji tana te bêtim te ji ezaba min xilas naketim. Û kes jî nîne mirov ji Xwedê Teala xilas ketin îlla ew xwe xwe mirov ji îqaba xwe xilas ket. Xwedê me xilas ketin, me tirsînîtin em da lê xilas bîn. Nuqta siyê ew e wel mirov diketin tirsa ji Xwedê Teala wel mirov diketin emelê mirovî yê xalis bîtin îxlas tê de hebîtin. Herê carekê te fikir kiriye te xwe westandiye bi hindek îbadeta ve te hizir tê de kiriye belke Xwedê Teala ji te qebîl neketin heke tirsa Xwedê Teala heke tirsa ji Xwedê Teala de nebî te emelê henê yê te kiri. Pêxemberê xwe têdê dayika me Aîşayê razîbîna Xwedê lê bî û siyara pêxemberê kir silavên Xwedê li ser bin ha li vê ayeta enê ya pîroz. Gotê ya Resûlullah, Ellezîne yu't Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm Ellezîne yu'tûne mâ etew we qulûbuhum wecile Gotê ya Resûlullah, te behs evê ayetê behsî çi new'ê mirova ye? Ellezîne yu'tûne mâ etew we qulûbuhum wecile Gotê eva yanî hindek mirov in Roja qiyametê dê heye hindek emel yê tey van mirovê tenê temetê çiyayan e. Temetê çiyayên mezin in ev emelên van mirovê tenê. Bes berê xwe kenên esl ew e netîce ka dê çi bi serê mirov hêr Xwedê Teala ji mirov qebîl ket an ne. Heke mirov mirovê tirsê li Xwedê Teala kiriye wellahî Xwedê dê bi te qebîl ketin û belke Xwedê Teala dê bi te meztir jî lê ketin. Heke ne tirsê Xwedê Teala te hebe, Xwedê Teala bi emelê ehlê tê li nav çavên mirov bide tin dê mala mirov bişewitîne. Bên berê xwe bikeyînê Pêxember silavên Xwedê li ser bin, wextê ku esabî bî navê Aîşayê re got gotê Ibnetus Sedîq. Wextê ku ev vi leqebê ehlê gazî kir ba dayika me Aîşayê, dizanî Pêxember yê êciz e. Wextê ku pisyara wê ayete ehlê hate kirin ji Pêxemberê, Ellezîne yu'tûne mâ etew we qulûbuhum wecile, Aîşayê dayika me razîbîna Xwedê lê bît, gotê, Ehum ellezîne yeşrebûne el-xemre we yesruqûn. Gotê, Ya Resûlullah! Xwedê Teala di vê ayetê de behsê wan kesa ye ew ê diziya dikin û ew ê ereqê vedixwin, meşrûbê vedixwin. Pêxember silavê Xwedê ser min gotê, La! Yebnetus-Sedîq, la! Xwedê Teala ne behsê wan kesa ye. Xwedê Teala behsê van nimûne ye, Welakinnehum ellezîne yasûmûne we yusellûne we yeteseddeqûn. Xwedê Teala behsê wan kesa ye, Wehum xaîfûne en la yeteqebbelallahu minhum. Xwedê Teala di vê ayetê de behsê wan kesa ye, ew kesê di rojiya digirin, ew kesê di nimêja dikin, ew kesê sedeqa jî didin û dilê di wan a gelek û gelek yê bitirsin ku Xwedê Teala roja qiyametê vi emelê ehlê nav çavê di wan a bidetin Xwedê Teala jê qebîl neketin. Heke te tirsê Xwedê Teala te kiriye, nî'me bîllah Xwedê Teala dê ji te wergirîtin û dê bo te bi Xudan ket jî bo te temetçiya meztir lê ket bila emelekê bi cîh bîtin. Heke ne tirsê Xwedê Teala ye, rîmetkey tiştey gerda heye, zane Xwedê Teala dê nav çavê te de tin Xwedê Teala ji te qebîl naketin. Heke bên berê xwe bikeynê, nimûnekê me hemiya bi hedîseyê gulê bî, bes min babî zîkra fe inne zîkra tenfe'ul mu'minîne min vê bîra xwişk û bira lê bîn nebe. Ebû Hureyre rîwayet ketin kîstî pêxembere silavê Xwedê li ser bin bêjî min gul pêxemberê bî got, Ew ewil kesê ku Xwedê Teala mehkema wan a diketin roja qiyametê sê new'ên mirovan e. Ev sê new'ên mirova Xwedê Teala roja qiyametê dê mehkema wan a ketin êk ji wan kesa şehîd e. Ev şehîdê ehenê wextê ku red bîtin roja qiyametê Xwedê Teala mehkema wan diketin dê bi mirovê ehenê înne mehkemê. Wextê tînne mehkemê dê cihê wan bi heştê de nîşaden. Dê bêrê tu bînî cihekê gelekê xweş e. Belê cihekê gelekê xweş e bi heştê de. Dê wan nîmetên ku Xwedê Teala gel şehîdan ketin xireka dê nîşan bidin. Dê bêj dê te çi kiriye bo min? Dê ev mirovê enê bêj dê Xwedê Teala dê bêj dê fema emilte fîha te çi kiriye bo min dinyayê de? Dê bêj dê wellahî min kuştin yê kirin gel dijminên bisilmanan heta ku ez şehîd bîm. Xwedê Teala dê bibêj te bi mirovê enê kezeb de tu mirovekî direwî ne. Tiştekê mezin e mirov xwe bide te kuştin. Roja qiyametê heke ev tirse tê de nebît, Xwedê Teala dê bêje te mirovek kezeb te, te direw kir, tu mirovekî direwî ne. Ne ji tirsên min de te wekiriye. Pa ji ber çi wekiriye ya Reb? Xwedê Teala dê bêje tê ji ber hindê te yê wekiriye da bêjin ev mirovê ehlê mirovekê bi cur'et e, mirovekê batal e. Xelkê medhê te kirin, got yê bi cur'et e, mirovekê batal e, te cizayê xwe werkir dinyayê de, Xwedê Teala dê emrê bi mirovê ehlê ketin, Tê bêjte melayketa evi mirovê ehlê ser difnê, ser wecehê we ser difnê bixişînin ben pavêne cehnemê de. Ev mirovê ehlê kêr nayêtin, netirsin min de ev emelê ehlê kiriye. New'ekê diyê mirova yê mihasiba we tê te mehkema we tê te kirin nîk Xwedê Teala eve ye. Keseke miroveke yê alim e. Ev alimê ehnê geley ilmin nikey û geley Quran yê xwende, roja qiyametê dê nîşaden cihê û biheştê de. Ew kesê ewil ilmê xwe diketin û muxlis tirsêd Xwedê Teala de, dê bêhnê berê xwe key va nîmetê tenê ev e bi wan kesan e ewê Quran xwende û evê ilim nikey û telîma xelkê jî dikirin. Dê nîşaden cihê û biheştê de. Xwedê Teala dê bêjitê te çi kiriye bo min dinyayê de? Ev mirovê ehlê dê bêjitê ya Rabbî me ellemtul ilme we ellemtehu we qera'tu fîkel Quran. Min min xwe fêr kir vî ilmê û min xelk jî fêr kire ilmê û min bû te Quran jî bi ser xwe tira te tirsê te de Quran jî xwend. Xwedê Teala dê bîte vi mirovê ehlê kezzeb te. Dê bêjitê ya direwî. Tu mirovekî direwînî tu direwa key. Te ne ji tirsî min dawe kirbî. Heke tirs te nîk mirov nebît emelê mirov çendî xeter e heke nîk mirov nebîtin. Mirov lê tirsî Xwedê ji mirov qebîl neketin. Dîsa dê emrê melaîketan ketin dê bêj dê vi alimê henê ev alimê dinyayê ev ê tirsa Xwedê Teala di dilê de neyî di ilmê wan de neyî. Kêşin ser difnê bixirînin ber pavêne cehnemê de. Ev alimê ehlê kê nayê. Neye her çî behişta Xwedê Teala ye. Cihê û cehenem e bila biçîte cehnemê. Xwedê Teala me lê parêzî. Heger ilmekî her kesekî ji me heye bêjî ku înşeallah welê bê û wesa bîtin tirsa Xwedê Teala tê de hebîtin. New'ekî diyê mirova ew e, roja qiyametê wextê ku mehkema û tê de kirin Xwedê Teala malekê befreyê de vi mirov e. Xwedê Teala heke tu hesabatî do bikey milyona jî gorên ev mirove hene Rebbil Alemîn kereme yê li gel kirin. Bes roja qiyametê cihê we dê nîşaden biheştê de. Dê bêjine vi mirovin te çi kiriye bo me? Pisyar lê hête kirin mehkemê de te çi kiriye bo me? Rebbil Alemîn pisyarê lê ketin. Dê bêjine ya Rebî her emelekî xêrê heba îlla min destê de hebî, her emelekî xêrê heba min destê de hebî min hinde pare bikire tê re. Mizgeftê mihtac biba min pare da mizgeftê. Feqîrek heba min pare dayê. Hêtîmek heba min pare dayê. Her tiştekî heba îlla min destê de hebî, destê xêrê tê de hebî. Rebbil Alemîn dê bêjte vi mirovê ehnê kezzeb e. Tu mirovekî direwîn e. Ev direwînin ben ser tifnê bixirînin ben pavêne cehennemê de ev mirovê ehnê kê naye. Mirovê direwîn e. Çimkî tirsana Xwedê Teala gel danîne. Ez bêjim dengê vê cemaetê têtin bilanê û gel xwe hebîtin. Tirsa Xwedê Teala tê de nebîtin, aha dê wer mirovî ken, emelê mirovî çend tê mezin bîtin, aha dê wer hêtin. Ji ber hindê Ellezîne yu'tûne mâ atew we qulûbuhum wecile emelekê mezin ken, dilê wan a ji dilê mirov lazim e yektir bî ku Xwedê Teala ji mirovî qebîl neketin. Aha vê ayetê behsê wan kesa ye, ev ê emelê ken û Xwedê Teala tirsin ji Xwedê Teala, Xwedê Teala lê qebîl neketin. Ne behsê wan kesan e ew kesê ku Nav guneha de mezin dîtin. Dîsa dê bêjne di kesê enê cizayê te ew e te ev sedeqa tu xêrê tenê xirey kirin di alem bêjîn merdemêr e. Merdemêr e mirovekê zengîn e merdemêr e xelkê medhê te kirin tu gihiştî cizayê xwe dinyayê de ser difnê bixirînin ben pavêne cehenemê de. Xwedê Teala me lê de te parastin înşallah. Nuqteka dî, carekê mirov hizra xwe diketin te carekê ji fikra xwe di ayeteka Xwedê Teala de kiriye û te kiriye girî ji tirsê di Xwedê Teala de. Heke te we kiriye ji xwe nî'me bîllah gelek û gelek baş e û berdewam be. Heger me we jî nekiriye lazim e mirov xwe fêr ket û we biketin. Heke bên berê xwe bikênê Seyîdê me Abdullahê kurê Rewahe. Abdullah bin Rewahe wextê ku evê ayeta ehlê dixwînîtin, Ve în minkum îlla warîduha. Behsê cehenemê ye. Ve în minkum îlla warîduha. Ve kâne alâ rabbike hetmen meqdîyye. Thumme nuneccî llezîne tteqew ve nezeru zzalimîne fîhâ cithîyye. Wextê Abdullahê kurê Rewahe vê ayeta ehlê dixwînîtin, dixwîn te xwe li hizra xwe di îqaba cehenema Xwedî Teala de diketin, tirsa Xwedî Teala de diketin kedekî. Çi care te vekiriye tu ji Xwedê Teala tirsiya wextê ku te têgehişte ayete ku wisa tirs tu ji Xwedê Teala tirsiya te ji tirsê di Xwedê Teala de kir te kirî. Xwedê Teala dî we in minkum illa wariduha her kesek ji me têra xwe emelê fasiqiyê kir Xwedê Teala dê mirov uqûbe ketin wê cehenemê de. We nuneccî llezîne tteqew Xwedê Teala piştengiyê ew emê ew ê emelê di wana ditirş gunehê di wana Xwedê Teala dê wana bilind ket bete biheşta xwe bibe. Û ev ê dijî ev ê ku nav guneha da mezin bî cidî ye dê mîne cehenemê de wekî tarma. Bên berê xwe keynê nimûnekê bînîn Îmamê Şafiî ji xwe êkî ji wan kesa ye ew ê dikare eş'eru şu'erayî fiqhen we efqehu fuqehayî şe'ren. Yanî kes çi şaira temetê Îmamê Şafiî fiqh nîk nîne û çi fuqeha jî temetê Îmamê Şafiî şe'r nîk nîne. Însanekî wisa hebe muwasifetê dûne. Wextê ku hinde meseleka fiqhî çêkir be mirovê ehnê gelek tirsê Xwedê Teala de dikirekî. Wextê ku kevke ser nivîna mirinê kevke sekeratê mirinê de mezinî êkiş êkiş hevalê tu bî serawil de gotê keyfe asbahte ya îmam. Gotê wez'ê te çi ye ya îmam? Wez'ê te çi ye? Wez'ê te çi ye? Halê te çi ye vê sekerata ehnê de? Îmamê Şafiî axivneka gelek û geleka can bêjtê. Bêjtê wellahî ji tirsê Xwedê Teala de asbahtu mine dunya rahilen ez yê bînim ez ê dinyayê bar kem welil îxwanî mufariqen ez ê xwe xwe jî ji heval û dost û kesûkarên xwe xwazim welî ke'sil menîyetî şariben ez hindekê Îsraîl bû min perdaxê mirinê înî de ez ê vexwim. Welî emelî mulaqiyen. Vêca ez ê çilê em dîn bekene qebrê de ez ê giheme emelê xwe. Ve alallahi wariden û ez ê çime nîk Rabbil Alemîn. Îmamê Şafîî dibêjî Ez nizanim ez dê reha min bene biheştê, ez do bêjimê te an kevî biheşta Xwedê Teala an jî dê bene cehennemê, ez do aha berî ez bimirim te taziya reha xwe bide. Xwedê Teala wer me biketin em ji Xwedê Teala bitirsîn. Piştî vê axivê Îmamê Şafîî evê parçe şi'rê dibêjîtin, dibêjîtin, Welemma qesa qelbî we daqel medahibî ce'eltu rica minnî li'afwike sullema te'azemuni zenbî felemma qerentuhu bi'afwike rabbî kane afweke a'zema. Îmamê Şafîî dibêjîtin vê şi'rê de wextê ku dilê me req dilê min req bî û min berê xwe kiriye rehma te, Min dît rehma te ya baş e, ez rica xwe bigehîmê ku min efû ke tu min min selametî bigehînî te belex el menzil me berê nike behsê kir. Aha min bigehî te û menzele ku behişta Xwedê Teala ye. Bêjtin teazemin teazemunî zenbî felemma qerentu bêjtin min gunehên min gelek û gelek bî mezin in ya Rebbî bes wextê ez muqarene dikim beramber efwa te ez bînim efwa te ji gunehên min meztir e. Xwedê Teala wer me ketin me di ber efwa xwe û Mexfireta xwe bihîne. Her dîsa careka dî te hesab kiriye, fadlê wê çendê mezin e, Rebbil Pêxember bêjî tin seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zille illa zilluh. Roja qiyametê heft new'ê mirova bi tenê ne bes heft new in, lê di bin sipera erşê Rebbil Alemîn hêne parastin, wê rojê her kesekê hesab xêr û gunehê wî roj dê tin tev serê wî nêzîk bîtin. Tu zana wê rojê dê teye parastin heke tu ji Xwedê Teala tirsiya bi, Reculun zekerallahe xaliyen fefazet eynahu, heke tu ji Xwedê Teala tirsiya bi, heke tu ji Xwedê Teala tirsiya bi tenê şevê, rojê, erdekê te gunehek dî bîtin, tirsê Xwedê Teala te te terkê bîtin te kir bîte girî. Xwedê Teala wan me ketin da çavên me nehêna sotin cehenema Xwedê. Nuqta exîrê û dîmayîkê. Heke bên berê xwe kênê carekê tu ji Xwedê Teala pirsiyay, heke te destê xwe dirêj kir bî te gunehekê, te daxwaza lîborînê ji Xwedê Teala kiriye heke mabeyna te û Xwedê bî, heke mabeyna te û ebdê Xwedê Teala bîtin, te her dîsa te daxwaza lîborînê ji ebdê Xwedê Teala kiriye ku te heqê wi xware. Bên berê xwe kênê nimûnê gelek û gelek yê can û yê mezin yê tey bi babet didin. Tirsa ji Xwedê Teala wel mirovit ketin, xwarina sêveka tenê 40 mirovit ketin, rizqekê gelekê can bû mirovit tinêrîtin. Her bên berê xwe tênê nimûne gelekî mezin û wextê ku Umerê kurê Xetab kolanên Medînê de çite xwarê wextê ku şê avê xelkê Medîne avê dikene nav şîrê de bîte gelek de pitir pare pê bên, tîcareta dinyayê ye. Wextê ku bi rengê ehnê bî gulkiçekê bîtin bêjtê derkoyê bêjtê avê dike nav şîrê de bîte geley bêjtê Emîrulmumînîn Umer kurê Xetab yê ku di çêna bîtin avê kene nav şîrê. Bêjtê çawa çê bêjtê ma Îmamê Umer me nabînîn bêjtê Xwedê me dibînîtin. Wextê vê axûna ehnê bêjtê Umerê kurê Xetab gulê dibîtin vê kiça ehnê bi kurê xwe dixwazîtin kî lê çê dibîtin? Umerê kurê Ebdilezîz lê çê dibîtin tête hejmartin xelîfê pêncê yê bisilmanan. Herê carekê wer me hatke ku me em wisa bi rengê ehnê ji Xwedê Teala tirsiya bîn, bên berê xwe têne van deqîqên mayî de dê dîmayî înin vê qiseta ehnê ya bicî înşeallah em bîte cihê îstîfade bo me hemiya. Qiset, qiseta mirovekî ye mezreekê sêvayê hey. Ev mirovê ehnê mezreekê sêvayê hey. Keseke yê niştiye xwe rê bin ber ilmi, bêtin ilmi bixwînî nef'e bigehîn te bisilmanan. Navê vî kesê ehnê Thabit e. Ev mirovê ehnê gelek û gelê birsî bîtin çinîne di mal de bixwetin. Ber bîstanekê derkevî tu birsa de ber bîstanekê sêva de çîtin bînî tayekê sêvê ya weke hindav rêkê sêvekê lê veke tu dixwetin. Wextê vê sêva ehnê dixwetin Pirsiya vi mirovê ehlê çîtin wextê ku çî nebe dibînîtin nefsa wî yê lewma wik te ku xwetira vê sêva ehnê. Bêjî te heke ez vê sêva ehnê bixwim ne çi ji ba vê sêva kêm bîtin ne dê ez jî pê têr bim dê pirsa min jî çît. Bes wextê çî te mal aha tirsa Xwedê Teala ya wisa ye. Wextê çî te mal bînîtin nefsa wî yê lewma wik ketin. Roja paştir çî te nîxudanê bîstanê pêştê Duhî min sêvekê ji baxê te vekire, bê izna te ez vê gavê hatine nîk te ruxsetê ji te dixwazim gerden azayiyê te dikem. Ev mirovê ehlê dibêjitê wellahî ez gerdena te aza nakem sera keteka sêvê. Wellahî ez gerdena te aza nakem roja qiyametê ez xesmê te me nîk Rebbil Alemîn. Ez dê şikayetê te kem nîk Rebbil Alemîn mehkema Rebbil Alemîn ez gerdena te aza nakem keteka. biaxicî. Wextê ku gerdena wan aza neketin hey kîfçî mihawilê ketin qana ketin û bes vîjkê mirov tu aza kire ev mirov enî heta çite bedenê xwe nî xwe çite jûr be û derê lê kir û nî te xwe rî te xwe lê ber dere. Wê nî heta bî te wextê nivêja êvare zanî te ev mirov enî çite nivêja êvare. Rî te xwe lê ber dergê wê hey kete kirî tirsê Xwedê Teala da. Wextê ku kete girî ew mirov enê derkevîtin xudanê Bilîstanê, bînî tirsa dayê kete girî hey bêjdê ya em wellahî ez yê hazir im ez nav Bilîstanê enê xizmeta te bikim bime felah emrê xwe xirekê di Bilîstanê enê de borînim bes tu tinê bes tu tinê gerdena min aza ke ji vê sêva enê tinê. Bêjdê wellahî ez gerdena te aza nakem belê bi şertekê tinê min yê hey şertek mê mê hey heke ez te aza kem bê. Bêjdê çi şertê te hebî tu nîne ez dê ku te tetbîq kem. Bêjdê şertekê wesa ez dê ku te biçî. Berê xwe kenê gelekî heyra ev ê behsê we ye aha wisa tirsa Xwedê Teala li vê nîka peyda bîtin aha ka ev nimûnê ku hene ku we derxin. Bêjdê şertekê ez dê te aza kem ji vê kete enêya sêvê tu biça min xwe bîne. Bêjdê bila lê her şertekê te hebît bes ez tûyî ji xezaba Xwedê Teala nebim aha tirsên Xwedê Teala de. Bêjdê bes keça min tu bizane keça min ya kûre ye, her du çava ya kûre ye. Û ya kere jî, ya lale jî, ya şelenge jî ser ci. Ev nûvê he ez ê xwe dikem pêştin bile ev emrê mayî xelek ez ê qurbanî wê kem bes tê ji xezaba Rabbil Alemîn nebim. Wextê ku mew'idê te tê bêjdê dahata te ye em nûne hinê derin qutî çite wê malê. Wextê ku derin qutî bêjdê dê kerem ke here xorta xwe ve. Wext berim çîtin pê her pêngavekê dê bêjin sed têlûyên pê vekirê enî neşê tirkî ber çîtin bînin sahîle kawasa ker û lal û ya ker e ev kuça hene ya lal e û ya kûre ye û ya şelerge jî dê çawa çîtin jineka wisa bînin bes bêjin biranê tirsên Xwedê Teala de welê kir ku ez ê çi bi tiştê hene kem. Wextê ku çîtin ev kuça hene bînî wextê ku çîte wê malê bînîtin Yê berê xwe diketê derê lê vedikin bînî heve xurfa te here xurfa xwe ve. Wextê ku çîte jûr ve yê bînî kiçekî jûr ve wek tehîvê cantir e. Kiçekî jûr ve tehîvê cantir e ev mirov ehnê yê wehmî dibît wekî wehmiyetê yê ser de tête xwe yê bêjtin heve babê vê kiçê çi ku te min e mewsifat ne wesan e. Kiç pê dihesîtin bêjtê were ez zanim vê gavê çi yê serê de te têkî çîtin. Ez zanim tu vê gavê yê çi hizir dikey. Aha vê gavê were ez dê tefsîra axivnê babê xwe bêjim bo te. Bêjtê hindîke ez im. Babê min rast bêjîtin. Hindîke ez im. Ez ya kûre me bi her du çava çi cara min bi çavên xwe berê xwe nekiriye tiştê heram. Ez ya ker im jî min çi cara guhê xwe nedaye tiştê heram. Ez ya lal im jî çi cara mi ez ezmanê mi negeriyaye behsê heram û xeybeta alemê û tiştê tusa nekiriye. Û hindî ke ez im ez ya şelelî jî kim ez çi cara neçûme nav malê min çi cara pêngaveka xele jî berem heramiyê ve neavêtke. Bêjdê ev kiça henê bêjdê. Ehlen we sehlen bike zewcen salihen lî Ev kiça henê methê dût ke bêjtê ehlen we sehlen lî ebî bêjtê her dîsa bêjtê bêjtê henî en lî ebî bî nesebî ke bêjtê a bavê min afyet bîtin nesebê te ev kesê ku tu wisa ji Xwedê Teala bitirse. Tu hesaba xwe dike te kureyê wisa xudan kiriye wisa ji Xwedê Teala tirsiya bîtin. Te kiçeyê wisa mezin kiriye tu bi Xwedê wisa ji Xwedê Teala tirsiya bîtin. Heke tu ew bibêje elhemdulîlah we şukur. Heke ew tu ew nebijî mihawilê dike be ev nimûne ehliya mezin. Herê tu zanî piştî salekê ev mirov ev jinke û ev zelamê tenê mînin. Tu zanî ev wana biçîkey bîtin ev biçîkê ehnê nimûnê dûn alema îslamî de gelek û gelekê dikê min. Her nînin eşên bêjme te. Ji bilî pêxembera û xulefaa her çar xulefaa û pêxembera silavên Xwedê li ser bin nimûnê bi mirove Ji alema îslamî de nînin û nayêne ser wicûdê jî. Çi jin nîne bi hemle bikevin kesekî wisa bo ummeta îslamê bîn nefterê. Kê ji we zanî navê bi mirovê ehnê çi ye? Ev mirovê ehnê Îmamê Ebî Henîfe ye. Aha tirsa Xwedê Teala wel mirovê biketin aha zuriyeteka paqiş mirovê derkevîtin. Xwedê Teala wel me biketin. Gelek û gelek bibûrin ji heke min serê we êşandî. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.